Serokê Amerîka Barack Obama li dirêjahiya seredana xwe bo Japonê û piştî kombûna bilind ya G7 seredana bajêrê Hîroşîma kir. Ew yekem serokê Amerîka ye seredana wî bajêrî bikit ku li şeşî meha Tebaxê sala 1945 ê firokeka Amerîkî li demê şerê duê yê cîhanê bombeka atomî lê xist. Serokê Amerîka û Serokwezîrê Japonê di rêwresma rêzgirtina qurbaniyên bajêrê Hîroşîma taceka gulan li ser Monumenta Aştiyê danan. Serok Obama got, Bo min aşkira bû ku her rêberek naçar dibit biryarên zehmet bidet û bi taybet li demê şeran. 71 years. Ji berî 71 salan li spêdehiyeka ron û geş mirin ji esmanî hate xar û cîhan guhart. Wê bombê 100,000 zarok û jin û mêrên Japonî kuştin, divê em pêdaçûnekê bi xwe da bikin. Herwesa Serok Obama got, ew daxwaza lêborînê ji biryareka serokê berê Harry Truman nakit derbarê bombkirina Hiroşîma, lê piştrast kir ku divê em li dîrokê binêrîn û rêgiriyan li azar û nexweşiyan bigirîn. We stand here. Em li vêrê ratwestîn li naverasta vî bajêrî û em zoriyê li xwe dikin û hizra wî demî dikin wextê bomba hatîne xwar û zarok hêrbûn ji tirsa da em giryaneka bêdeng dibihîsîn. Me berpirsiyariyetiyeka hevbeş heye û ka çi pêdiviye bête kirin û rê li van renge bûyeran bihêgirtin. Li aliyê xwe Serokwezîrê Japonê seredana Serokê Amerîka bo Hiroşîma bi dîrokî nasan ku xelkê Hiroşîma li demekî dirêj ve çaverê vê seredanê dikirin. Ez pir bi rêz û hurmet li biryar û jîriya Serok Obama temaşe dikim. Ev e helwêsteka jîr e. Li demê em lapereka nû ya hevkarî û hevsoziyê di navbera Japon û Amerîka vedikin. Seredana Serokê Amerîka bo Japonê bo beşdariyê bo li kombûna bilinda heft welatên here dewlemendên cîhanê digel rêberên Yeketiya Ewropa ku sengiya kombûnê li ser pirsên aborî û terorîzmê û asayîşê bû. Lê seraray pêkînana pîvanên qayîmên parastinê rêgirî li hezaran xwenîşanderan nehate kirin helwîsteka tund dijî kombûna G7 diyar bikin. Ev yekem kombûna G7 e û her ji demê Japonê şiyanin beşdarî li operasyonên leşkerî li derveyê welat heye. Ev e tirsa ez bawer dikim êdî pêdivî nake G7 bête girêdan. Xwenîşanderan dirûşmên dijî kombûna G7 helgirtibûn û digotin kêşên cîhanê bi heft kesan çareser nabin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.